هکه هبیا بو me ittifaqek wê gelek kesan ji me re bikira xulamî. Ahmedê Xanê helbestvan, wêjenas, alim, dîroksan û feylozofekî herî mezin ê Kurd e. Ahmedê Xanê di sala 1651 de ji dayîk bûye. Lêbelê di derbarê cihê ku ew lê ji dayîk bûye nêdiyariyek heye. Li gor gelek lêkolîner û nivîskaran ew ji êla xaniyan bûye. Li ser cihê vê êlê dîtinên cuda hene. Li gor van dîtinan cihê vê êlê ji Cizîra Botan heta derdora Wanê tê guhartin. Di dema ku 14 salî bûye dest bi nivîsandinê kiriye. Dema ku pirtûka mem û zînê temam kiriye 44 salî bûye. Xanê li Bakurê Kurdistanê li Bazî da agirî wefat kiriye. Gora wî li bajarê Bazîdê ye. Tirba Xanê ziyaretgeha xelkê ye. Xanê bi mem û zîna xwe ya ku destana netewî ya neteweya Kurd e cihekê bilindtirîn girtiye û bi vî awayî di navgelê Kurd de bûye xaniyê nemir. Aqîda îmanê û nûbara piçûkan jî yek ji pirtûkên wî ne.